75emîn rojbûna Ocalan li gundê Amara yê navçeya Xelfetî Rihayê bi dirûşma Ji bo azadiyê ber bi Amara ve meşek hat lidarxistin. Di heman hefteyê de li gelek bajarên Tirkiye û Kurdistanê bi daxwaza azadiya fîzîkî ya Ocalan 75 şitil hatin danîn. Jinan bi pêşengiya Tevgera Jinên Kurd ya Ewropa TJK di çarê Nîsanê de li gelek deverên Ewropa çalakiya bi navê Hezar Jin Yek Deng dan destpêkirin. Di vê çarçoveyê de vîdeoyên derbarê fikrên Abdullah Ocalan de ku çawa bandor li jiyana wan kiriye kişandin û 19 Nîsanê de kampanya name şandinê dan destpêkirin. Name ji Komîteya Pêşîgirtina li Îşkenceyê ya CPT re tên şandin û wê çar mehan bidome. Kongreya Civaka Demokratîk ya Kurdistanê li Ewropa KCDK jî saziyên demokratîk ên li Ewropa, komên înternasyonalîst û navên navdar jî di nav de bi beşdarê 3000 kesî li ber CPT û Konseya Ewropa li bajarê Strasbourgê Fransa pênc rojan çalakiya rûniştinê pêk hat. Parlamenterê Partiya Wekhevî Demokrasiya Gelan dem Partî Riha û Biraziya Abdullah Ocalan Omer Ocalan yek ji parêzerên Buroya Hiqûqa Asrinê Ozgur Fayikerol di 18 Nîsanê de bi rayedarên CPT re hevdîtin kirin. Îro jî parêzerên Rêber Ocalan ji bo hevdîtinê carek din serlêdan kirin. Parêzer ji parêzeran Raziye Öztürk, Rezan Sarica, Faik Özgür Erol û Mazlûm Dînç ji bo hevdîtinê serî li Serdozgeriya Komarê ya Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmrali dan. Her wiha ji bo hevdîtina bi girtiyên din ên li Îmrali, Ömer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Veysî Aktaşî serî li Serdozgerî û Midûriyeta Girtîgehê dan. Wekî hemû serlêdanên heta niha tu bersiv nehatiye dayîn. Bergudanê ja îro CPT daxuyaniya xwe ya salane eşkere kir. Rapora salane bi daxuyaniyekê eşkere kir. Tecrîda li Îmraliyê mijareke ku bala me li ser e got CPT. Komîteya Pêşîgirtina Îşkencê ya Konseya Ewropa, CPT, rapora xwe ya salane li Parlamena Ewropa ya li Brukselê eşkere kir. Di civîna çapemeniyê de Nûçegiyanên Stêrk TV jî cih girtin, rewşa Îmrali pirsîn. Li ser vê yekê Sekreterê Giştî yê CPT Huk Shetwin bersiva şênber neda û got, Gotin avête ser stûyê rayedarên Tirk. Em ê agahiyên berfirehtir û nirxandin û çavdêriyê heval Direwş bipirsin. Ev civîna CPT şopand. Heval Memed Direwş, roj baş. Heval Direwş roj baş. Deng naçe ez barim. Roj baş, deng dengê we tê. Baş e. Belê heval Direwş îro rapora CPT ya salane ku hate eşkerekirin te ji serî heta dawî şopand ez bawerim çi hat gotin bi rastî bi taybetî li ser rewşa Îmrali. Ya mirov destpêkê divê bêje di rapora wan rapora Îmralî ya 2023an de ne tecrîd ne Îmralî ne jî Tirkiye hebû. Tu derbarê Tirkiye de derbarê tecrîdê derbarê Rêber Apo de tişt tune bû rapora wê de. Rapora CPT piranî li ser girtîgehên girtîgehan giştî bû yanê ema wek nav işte yê çend welatan da bû navê Bulgaristan, Romanya, Luksemburg, Almanya, Fransa nav dabûn lê navê Tirkiye nedabû lê wisa giştî rewşa girtîgehan li welatên Konseya Ewropayê rewşa girtîgehan çi ye piranî Çima sedema vê çi ye? Gelo we pirsî çima rewşa girtîgehên Tirkiyeyê de tune? Yani çiya de yani piranî ji xwe dema serokê CPT axivî jî nîvê axaftina wî li ser çiya bû li ser girtîgehên li Ewropa û bi taybetî jî mesela li ser rewşa girtiyên LGBT trans ên ku li girtîgehên Ewropayê de ne sê got rastî zilm û çiya mezin tên filan û wisa hinek giştî bû li ser Îmraliyê ser rewşa Rêber Apo min bi xwe pirsî min got pirseke wekî işte we hûn bi xwe gelek caran çûne Tirkiyeyê hûn çûne Îmraliyê we bi xwe binpêkirinên li Îmraliyê anîn ziman we pêşniyar kirin ku Tirkiye hin guhertinan bike. Lê Tirkiye di navber demek derbas bûye sê sala ji Rêber Apo agahî nayê girtin û hûn herî dawî çûn Tirkiye lê hûn neçûn Îmraliyê. Sedema vê çi ye? Pirseke bi vî rengî kir û xist rojeva wan a. Sekreterê Giştî yê CPT bersiv da, got, Yanî ji destpêkê û vir ve em bi rayedarên Tirk re di nava diyalogê de ne. Her cara ku em diçin Tirkiyê em rewşa Îmraliyê, rewşa Birêz Ocalan em nîqaş dikin. Yek ji mijara ku em hesas nêz dibin her tim di rojeva me de ye rewşa Îmraliyê, rewşa Birêz Ocalan e û em diyalogê di nava diyalogê de ne lê ez nikarim naveroka diyalogê vekim ji ber ku diyalogên me diyalogên veşartî ne di navbera rêveberên dewletan de. Lewma jî ku em nikarin vana eşkere bikin. Lê Got dema em guncav bibînin, dema ke guncav de em ê hewl bidin biçin Îmraliyê birêz Ocalan bibînin. Di ser wê pirsa min esas min dikare bide îtirafekî çêbû. Îtiraf jî îtirafa CPT jî ew bû ku got rapor me rapora ku li ser Îmraliyê amade kiriye. Serdana 2022 de em çûn me Birêz Ocalan dît, me li wir hevdîtin pêk anîn, me lêkolîn kiriye, me raporek amade kiriye. Em dixwazin vê raporê eşkere bikin, ew rapor were eşkere kirin lê xwediyê biryara vê raporê eşkerekirina vê raporê ku rayedarên Tirkiyê ne. Çima? Ji ber ku işte dema CPT raporekê amade dike derbarê dewletekî de ji bo ji raya giştî re were ragihandin, were eşkerekirin divê erêkirina wê dewletê hebe. Ji bo ku Tirkiye bi xwe erê nake, destûrê nade, em nikarin wê raporê eşkere bikin. Îtirafeke bi vî rengî kir. Ê baş e gelo nizanim nirxandina te çi ye? Wekî ku te got tenê rewşa girtîgehên LGBT û her wekî din. Ev girtîgehên siyasî wisa dewletê ê dewletê din jî wisa wekî ku ranagihînin rewşa wan. Ya niha mesele dema yanî wisa fermî civînê di nabêjin lê dema işte navberê di dema te korîdoran di bi wan re diaxivî esas rewşê radixin ber çavan. Rewşê çi jî dibê dibêjin ku ya mesela gotina patron bikar tînin. Bê em tam CPT ne em Komîteyek e lê ne em serbixwe ne. Yanî divê hêviya xwe bi saziyekî wekî me ve girê nedin. Yên diyarker hûn in, diyarker têkoşîna we ye, biryardariya we ye, berxwedana we ye. Yanî em saziyeke ku zêdetirî 45 patronên wan hene. Mesela gotina patron bi kar tînin ew ne rewşê radixe ber çav. Ya patron dema ku dibêje xelas çi her dewletê wekî patronekî xwe dibînin. Ew jî dibêjin ku em li gorî daxwazên patron tevdigerin, li gorî patronên me tevdigerin. Ji bo wê dibê em zêde tiştan nikarin bikin. Niha esas ew rewşa ku îro mesela min çavdêriyê wê kir, ez bûm şahidê wê, vê yekê radixe ber çavan. Yek, ew kampanya ku ji bo azadiya Rêber Apo hatiye destpêkirin çiqas girîng e. Têkoşîna ku gelê me li dijî tecrîdê dide çiqas girîng e. Yê diyarker jî bi rastî jî têkoşîna gelê me ye, berxwedana gelê me ye. Eger ne eger ne ew be tenê mirov ji CPT daxwaz bike, hêviya xwe bi CPT de girê bide tu tişt çê nabe ji ber ku CPT yanî halê hazirda me bi pratîkê jî me bi çavê xwe jî dît ku esas CPT ji aliyekî jî saziya Pêşîgirtina êşkence û muameleyê xirab zêdetir saziya erêkirina êşkence û muameleyê xirab e. Belê. Baş e gelek spas dikim Meval Mehmet Direwiş. Spas xweş. Xebat xweş Direwiş. Belê gudanî ji ew çavdêrî nirxandinên Mehmet Direwiş li ser Li ser ku civîna CPT îro li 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 Brukselê li paytexta Belçîka Brukselê CPT rapora xwe ya salane ya 2023yan eşkere kir. Em dubare bikin di raporê de bi tu awayî cih nedaye rewşa ne rewşa girtîgehên li Tirkiyeyê new jî rewşa girtîgeha Îmraliyê li ser pirsa pirsa rojnamevanan jî bi taybetî li ser rewşa Îmraliyê Tu belê tu bersiv nehatiye dayîn û lê tenê gotine em tecrîdê ji nêz ve dişopînin. Belê. Em berê xwe bidin. Herêmên Parastina Medya em ê rewşa dawî ji wê derê jî bipirsin. Beriya wê em dixwazin nûçeyê ragihînin dubare bikin ku dewleta Tirk vê carê jî ketin û derketina herêmên Gabar û Cûdî qedexe kiriye. Li gorî Walîtiya Şirnexê navenda Şirnex û Çiyayê Gabarê yê li bejahiya Baza, Çiyayê Cûdî yê li navçeyên Silopya û Cizîrê ji bo 15 rojan wekî herêma ewlekariya taybet ya demkî hatine ragihandin. Li gor daxuyaniyê ji 25 Nîsanê îro heta nehê Gulanê ketin û derketina her du herêman hatiye qedexekirin. Belê herêmên Parastina Medya heval rojnamevan rewşa dawiyê em dixwazin hîn bibin. Heval Sîdar Garzan rewşê dişopîne berxwedana gerîla şer êrîşên dewleta Tirk ya dagirker. Roj baş heval Sîdar. Roj baş heval. Heval Sîdar kerem bike rewşa dawî li wê derê çi ye? Îro HPG jî daxuyanî nedaye. Em dixwazin bi taybetî tu wisa hinekî berfirehî rewşa dawî ragihîne kerem bike. Belê ji xwe êrîşên dewleta dagirker pê navber berdewam in. Taybet jî herêma Metîna, Rojavayê Ava Zapê, herêma Şehîd Delîl û herêma Xakurkê pê navber êrîşên dagirkeran berdewam in. Agahiyê herî dawî îro gihîşte destê me û 24 Nîsanê ê duh herêma Golka, gundê Şerazê, gundê Dergilê, herêma Qesrikê bê navber êrîşên çekên giran hene, êrîşên tang û topan û obîsan bê navber berdewam dike. Dîsa eynî rojê ber êvarê sê caran êrîşên balafirên şer Devdûrê gundê Dergelê çêdibe. Sê caran jî devdûrê gundê Şerazê êrişên balafira şer çêdibe. Eynî rojê eynî demê dîsa carekî serê Metîna êrişên balafirê şer çêdibe. Giştî heft caran êrişên balafirê şer herêma Metîna çêdibe. Dîsa eynî rojê bi devdûrê ava Lolanê herêma Xakurkê lêdanên balafirê keşfê çêdibe berêvarê. Yanî pê navber êrişên bejayî, êrişên hewayî berdewam dikin. Ji xwe herêma Şehîd Delîl Rojavayê Zapê, Girê FM, Girê Bahar, Girê Amediyê, Girê Cûdê Hem şev hem roj bê navber û êrişên bejayî berdewam dike. Yanî 25 mehê yanî îro carekî lêdanê balafirê şer li herêma ava Lolanê çêbûye dîsa. Yanî giştî lêdan vî astê vî astê de berdewam dikin û operasyonê bejayî hene ama hêj teqez wisa ne fireh nebûye û hemberê wan jî berxwedaniyekî pê hempa heye. Ev cihê ku êrişên dagirkerî çêdibin û Gundî jî hene, hemwelatiyê başûr jî hene. Ji xwe nahêlin em hevmalatî biçin bax û bostanê xwe. Evî milê de jî gelê herêmê jî xemgîniya xwe û gazincê xwe tînte ser ziman. Lê muhetabê vî mijarê zêdetir hikûmetê ku vî karê ve mijûl dibin, ev ê nokeriyê wan re dikin û ev in. Ev jî xwe gundî jî bertekê xwe vî alî de tîne ser ziman. Wan lêdanan giştî de tu windahiyayekî gerîla nîne. Bi coşekî, bi wînekî mezin gerîla û çeperê xwe de ne û hemberê dagirkeran jî berxwedanekî pê hempa didin meşandin. Belê. Heval Sêdar te got lê dixwazim bipirsim bi taybetî piştî van hevdîtinên ku Serokkomarê faşîstiyê Tirk li Hewlêrê û li Iraqê wisa guhertineke ber bi çav gurbûn yanî giranbûna êrîşan heye yanî yan jî ji xwe ji berê ve hebûn wisa cudahiyek heye? Yani niha zaten çapameniya Tirk hevdîtin li gor dilê xwe çûye wisa pênase dike. Lê hindên çavkaniyên cida ê herêmên Başûr û hikûmetên navendî ê Iraqê jî bêjin ne tiştek wisa ne. Tiştê derkevin niha wisa tiştekî pir berçav nîne. Niha wisa hinde tişt şûlî maye. Lê hindê peymanên ku avê ve eleqedar, hindê tiştên cida ve û aborî ve eleqedar Diyar e hev kirine lê tam milê eskerî de teqez wisa tiştekî xwestike ku pêk bîne. Diyar e wisa tiştek pêk nehatiye lê bertekên hemwelatiyên Başûr hemberî dagirkerina Tirk axê Kurdistanê pir zêde bûne. Taybet ev provokasyonê bi alê Tirkan xwestin Hevlêrê û cihê di pêk bînin. Van mijaran de bertekên hemwelatiyên wan devdoran pir pir zêde çêbîne. Evî Ku ev tiştê ku pêk hatî wek pêrûmetiyekî bi xwe qebûl dikin û wan tu carê jî ev bêje em qebûl nakin ji ber dizanin dagirkirina Tirk eger ku dagirker eskerê Tirk kevte wan di hereman zanin tu carî wan axê wan hereman bernadin ji ber Tirk bi dagirkirina xwe têne nasîn dîroka xwe heta niha wene ketine kî derê û. Ev derî de xwe teqez kirine derneketine. Ev wisa ji xwe xeyalên hikûmetên Erdogan jî ê hevwelatgiriyê jî hemî ev in yanî dixwazin dagir bikin bi hêcetekî cida îşte hêcetekî ku ewlehiya min kefte xeteriyê û ez ê xwe re heremekî tampon ê ewlehiyê çêkem bi vî hêcetê dê dixwaze dagir bike ji xwe hemwelatiyê başûr jî vî planê wan baş zanin eger ku ev plan serkeve Yanî sînorê xwe ê misaqî milî dixwaze pêk bîne û hemî gelê vir jî vî hişyariyê de ne. Lê mixabin ev ê gelê wan nokeriyê dikin ji ber ku hindê berjewendiyan hevpar heye ji ber wî bêdeng dimînin û alîkariyê wî dikin. Yanî mirov kare wisa jî bêje mijare de. Baş e. Gelek spas dikim heval Sêdar Garzan xebat xweş te re. Xebat xweş bo we jî. Berê gudanê heval Sîdar Garzan jî behs kir gelek zêde nerazîbûnên welatiyên Başûrê Kurdistanê hene li hemberî êrîşên dagirkeriya dewleta Tirk û hevkariya PDK'ê bi van êrîşan re nerazîbûnek jî ji melayên Başûrê Kurdistanê heye. Melayên Başûrê Kurdistanê gotin ji ber êrîşên dewleta Tirk xwezaya Kurdistanê wêran dibe. Melayên Başûrê Kurdistanê derbarê êrîşên dewleta Tirk de ji Rojnewsê re axivîn. Gotin, Jîngeh wekî dayika me ye, desthilatî gelekî bêberpirsiyar tevdigerin û ev yek metirsîdarî û karesat e. Mela Fazil Elî û Mela Xerîb Pêncewînî. بۆردومانەکان تەبعەن بۆردومان هەیە لە مەنتیقەی ئێمە بە تایبەتی تورکیایە. زۆر جار هەیە بە بیانووی مەسەلەن بوونی پەکەکە لە مەنتیقە ئەو بۆردومان و شتە ئەکرێ فڕۆکەمان بۆ ئەنێرن چەندین هەتا ئیسە قوربانیمان داوە لە مەنتیقە لەبەرەوەی ئێمە پەیامێکیشە لێرەوە ئەیدەین بەوانیش وی ئەمە ئەم خەڵکە خەڵکێکی بەڕاستی هەژارە، فەقیرە و ئێمە میللەتێکین لە هەموو لایەکەوە دەچەوسێنرێینەوە، بۆیە ئێمە پەیامیشمان بۆ ئەوان هەر هەمان شتە، لێمان نەدەن، مەمان سووتێنن، ئەم وڵاتە وێران مەکەن، لەبەرئەوەی ئەم وڵاتە خزمەت بە هەر هەموومان ئەکات. ئەم پەیامیشە تەبعەن کە ئێمە ئەیدەین زیاتر ئەوانیش ئەگرێتەوە، چونکە ئەو بۆردومانانەی کە ئەیکەن بەشێک لە وڵاتەکەمان دەسووتێ، بەش لە گژ و گیامان وێرانە بێ، دێهاتەکانمان خەڵک نایەوێ بچێتەوە بەهۆی بۆردومانی فڕۆکەکانەوە، لەبەرەوە ژیانیان تەئمین نییە، لەبەرەوەی ترسە دڵەڕاوکێیان هەیە. ئەمانە بەڕاستی هۆکارن بۆ ئەوەی کە ئەم وڵاتە بە چۆڵی بمێنێتەوە لە ڕاستیا خەڵک وەڵا پێویستە ئەوەیە ئێمە وەکو حکومەتی هەرێم ئاگاداری ئەو وڵاتانە بکرێ وەکو چونکە ئێمە دۆستی ئەوانی لە ڕاستە لە هەموو لایەکەوە پەلامارمان ئەدرێ لە ڕاستیا ئەمە هیچ هینێکمان نییە ڕەدلفعلێکمان نییە بۆ ئەوان ئیلا دۆسایەتی نەبێ ئیلا دەستی ئاشتی نەبێ ئیلا خۆشەویستی نەبێت بۆ ئەوەی کە ئەوانیش ئیحترام بۆ خۆشەویستی و بەو هاو بەو بەو پێکەوە ژیانەی ئێمە بکەن و بەو کارەی ئێمە بکەن کە ئێمەش نامانەوێ مەسەلەن ئەوان بەم لە پەیامەکانەوە لە ڕێگەی کەناڵەکانەوە بڵین یانەی با بڵین ناویان بە خراپە بەرین بەڵام لە هەمان کاتە ئەوانیش بە ئینسافەوە تماشای ئێمە بکەن. ژینگە وەکو دایک وایە. ئێمە مناڵی ئەم ژینگەین. چاومان لێرە بە ژیان هەڵهێناوە. گۆڕخانەی باو و باپیرانمانە. لە هەوای ئێرە هەڵەمژین و لە بەرهەمی ئەم خاکە ئەخۆین. ئەوەی کە ئێمە دوای دابڕانێکی زۆر لەم نیشتمانە ئێستا چەند ساڵێکە شاد بووینەتەوە بەم نیشتیمانەی خۆمان، بە دەر و دەشت و شاخ و ئاو و کانی و ڕووبارەکان، حەقی ئەوە هەیە کە هەموومان وەکو بیلبیلەی چاوەکانمان بیپارێزین. بەڵام بەداخەوە خەڵکانێک هەن هەم لە شارەکان هەم لە گوندەکان بەرپرسیارێتی هەڵناگرن بەرامبەر بە ژینگە و زۆر بێ ڕەحمانە مامەڵە ئەکەن، تێکی ئەدەن، وێرانی ئەکەن لە جیاتی ئەوەی گەشەی پێ بەن و بیپارێزن. بۆردومانی ئێران و تورکیا و ئەو ئاگرانەی کە لە سنوورەکانە ئەکەوێتەوە و کە دەستی دەرەوەی تیایە ئاگرەکە دێتە ئەم دیو یا بە فیشەک لەم دیو ئاگرەکە بەرەبێت و دارستانەکانمان ئەسوتێنێ کارەساتێکی بەڕاستی مەترسیدارە لەسەر ژینگە بە گشتی و بە تایبەتی سنوورەکانمان کە دارستانێکی زۆری تیایە بەڵام ئەوەی کە پەیوەستە بەوانەوە ڕەنگە زۆر دەسەڵاتی ئێمەی تیا نەبێ ئەوەی کە پەیوەستە بە خۆمانەوە کە خۆمان بێ ڕەحمانە مامەڵەی ژینگە ئەکەین هەمیش لە مەحافیل و شوێنە گشتیەکانە خەمی ژینگە نەبێ بە خەمی هەموومان، بە بەردەوام هۆشیاری نەدرێ بە هاوڵاتیان. Guhdar Nêja di vê van deqeyê dawî de nûçeyeke kete ajansan li Silêmaniyê hêzên emnî û tometbarek bi hev ketin, çar kes birîndar bûn. Li gorî agahiyên hatin bidestxistin beriya demeke kurt li taxa Silêmaniya Nû ya li bajarê Silêmaniyê Başûrê Kurdistanê dema hêzên emnî hewl didan tometbarekî bigirin pevçûn derket. Hat diyarkirin ku di encama pevçûnê de sê karmendên hêzên emnî ango polîs û asayîşê û tometbar birîndar bûn. Derbarê bûyerê de heta niha tu daxuyaniyeke fermî nehatiye dayîn. Li gor hin agahiyan ev kes tometbar bi riyên online çekan difiroşe û çekan difiroşe û dikire. Navenda Ragihandin û Çapemeniya HPG'ê nasameya du gerîlayên ku li Garê şehîd bûne eşkere kir. HPG'ê derbarê jiyana wan de jî agahî dan. Got hevrêyên me Ararat Herekol û Zîn Zagros yekê Nîsana 2024 an li Garê şehîd bûn. Ew ji kelehên berxwedanê ji Wan û Kobanê beşdarî nava Refên gerîla bûn û ji bo azadiya gelê xwe têkoşiyan. Li gelek qadan bi parastina xeta azadiya jinê derbasî dîrokê bûn. Li dijî sûcên şer ên dagirkeriya Tirk her li ber xwe dan. Di serî de ji malbatên wan ên hêja em ji tevahiya welatparêzên Kurdistanê re sersaxiyê dixwazin, soz didin di şexsê wan de ala têkoşînê bi serkeftinê tacîdar bikin. Nasnameyên şehîdan HPG'ê wiha dan, Sîbel Denîz, bi nasnav, Ararat Herekol. Dayik Necîbe, bav Nurettîn li Wanê ji dayik bûye, yekê Nîsana 2024 an li Garê şehîd bû. Gulê Heso bi nasnav Zîn Zagros. Dayik Ceyle, bav Ehmed li Kobanê ji dayik bû, yekê Nîsana 2024 an li Garê şehîd bû. Şehîd Ararat Herekol û Zîn Zagros wiha qala serpêhatiyên xwe kiribûn. Em beşek ji dengê wan bi we re parve dikin. Navê min ê rast Ararat Herekol. Ji ber ez wek dayikbûna xwe nav partî wek hemû hevala wisa dihesibînim û navê min ê rast jî Ararat Herekol e. Navê min ê sîstemê Sîbel Denîz. Ez 2014 15 tebaxê tevlî bûm. Ez ji wan Erdîşê me ji Geliyê Zîlan im. Malbata min malbateke welatparêz e. Wisa bi çanda welatparêztî jî mezinbûyînekî min çêbû. Her wiha malbat jî genel bi vî rengî ye. Yanî ji ber ku malbat malbateke welatparêz bû bi çanda welatparêztî em mezin bûn. Hînê hîna ez zarok bûm jî her biryarê min ku ez tevlê bibim hebû. Soza min Şehîd Sara re hebû ku em hîna her dik em zarok bûn. Heft salê me hevdu re soz dabû ku em ê tevlê bibin. Dema ez tevlê bûm ez Serhedê tevlê bûm. Ez qasî heyvekî du heyva Serhedê jî mam. Piştre ez tevlê bûm em hatim Xakurkê. Xakurkê min şervanê nû dît. Piştî şervanê nû zaten çûme Bêlikê Xinêrê. Wisa qasî şeş meha Bêlikê me piştre düzenlema min gel sekreteriyê çêbû. Sekreteriyê pkk. Piştî sekreteriyê ez sê sal e gel hevala mam. Dema însan dibêje serokatî yanî yê dîrek bîre bîr fedayîtî qarşilama dike. Yê dîrek gerçekten fedayîtî bi xwe bi navê xwe pênase dike yanî ev rastiya serokatî ye û vê însan dema ser vê lêhûrbûn dike dema însan dikeve ferqa vî tiştî dema însan dikeve kûrbûyîna vî însan dibê pêwîst e ez jî wek serokatî jiyan bikim yanî bîrebîr tu çiqa nikaribî wek serokatî jiyan bikî ji tu wek armanc Wek hedefekî însan digire pêşiya xwe. Ez soz didim ku heval hevala re jî ku ez yanî kur dibe bira bibe ez ê serkevtî tevlê bibim û hêviyên ku heval me dikin, hêviyên ku em hevdu dikin, hêviyên me yê beramberî hevdu ez ê ti wexta vala dernexim. Ez ê bi vî rengî tevlê bibim. Wisa ji bo hemû hevala serkeftin dibêjim. Navê min Gulê Hiso ye. Navê Qûd Zîn Zagros e. Du hezarî li Kobanê ji dayik bûme. Eşîra me Kêtikî ye. Yanî wisa malbata min welatparêz e. Bi axa xwe ve, bi çanda xwe ve girêdayî ne. Em pênc xwişk û du bira ne. Sala 2014 bi rêka hevalên jin min wisa rêxistin nas kir. Hanî rastî jî wekî jinekê bi taybet dixwazim giranayî bidim alê jinê. Sala 2014 ez beşdarî nava refên gerîla bûm. Dema ez piştî ku ez tevlê bûm hindekî wisa piştî şervanê nû min dît, hindekî rêxistin min nas kir. Ji xwe min hêza xwe di ortama xweser de nas kir. Hanî rastî jî wekî jinekê wisa hevalên jin şopandin an jî hêza wan şopandin, jiyana wan şopandin. Hanî ser min bandoriyekî ne normal da çêkirin. Bo yekê mesela hîna bêtir mesela dema min nas dikir û rêhevaltiya Rêber Apo bi hevalê jin re min nas kir. Min pir caran mesela min qiyaslame dikir hîna bêtir mesela ez digihîştim encaman. Yanî wekî hemû ciwanên kurd. Hanî rastî jî mesela dema mirov pergala heyî mêze dike û paradîgmaya me ya Rêber Apo mêze dike. Hanî rastî jî mesela wekî ciwanên kurd bi taybet û di nav de jin derveyî vê jiyanê ji bo wan jiyan heram e. Taybet jî wekî qadroyekî em şoreşgerê gelê xwe ne. Ev şoreşê em diparêzin. Ji bo yekê mesela bi wê îdiayê tevgerandin girîng e wek qadroyekî û bi vî îdiaya xurt dema mirov tevbigere mirov dikare yekî ji xwe re bêje kî ez dikarim bibim bersiv ji vê pêvajoyê re, ji Rêber Apo re, rastiya heyî, rastiya gelê Kurd. Ew qas zarokên ku bi qirkirinê re rû bi rû ne, civaka me ya ku bi qirkirinê re rû bi rû ye, mirov dikare ji xwe re bêje kî di vê de israrkirin û bûna bersiv jê re. Ji fermandarên Biryargeha Navenda ya Yeja Starê Şerda Mazlûm Gabar got dewleta Tirk çi dike bila bike jî nikare li hember gerîla bi ser bikeve. Ji fermandarên Biryargeha Navendê ya Yeja Starê Şerda Mazlûm di televizyona Medya Haber de mijarên di rojevê de nirxandin bi taybetî li ser rewşa dawî ya şerê li dij dagirkeriya dewleta Tirk nirxandinên girîng kirin. Şerda Mazlûm Gabar diyar kir ku li Kurdistanê şerekî gelekî giran diqewime û dibe ku li tevahiya Kurdistanê jî belav bibe. Van rojan trafîka dîplomasiyê jî gelekî zêde ye ya rast ev yek serdemek e. Yanî bi rê û rêbazên têne zanîn şer êdî nayê meşandin her wiha bi rê û rêbazên berê jî jiyan nabe. Li Kurdistanê êdî şerê gerîla jî bi rêbazên têne zanîn bi taktîkên berê nayê meşandin. Ji 2019 vir ve şerekî gelekî giran tê meşandin lê di dawiya dawî de gelek tişt bi me dan qezenckirin. Di doktrîna şer de rûpeleke nû hat afirandin. Gerîlayên Azadiya Kurdistanê bi taktîkên xwe bi taybetî jî ji 2020 an heta 2024 an ev yek nîşan dan. Şerda Mazlûm Gabar bi bîr xist ku dewleta Tirk a dagirker ji bo dagirkeriya xwe berfireh bike dîplomasiyê dimeşîne. Hewlêr jî û Bexda jî bûne wekî bajarekî Tirkiyeyê. Ji bo tasfiyekirina PKK'ê, ji bo serxistina planên neo-Osmanî rojane diçin û tên. Dibêjin em ê rê ji we re çêbikin, avê bidin we, elektrîkê bidin we. Di rojên bê de wê Iraq bi xwe jî bibîne ku ev soz wê veguherin çi. Dixwazin dagirkeriyê berfirehtir bikin, ji bo gelê Ereb xaka Ereb bixin bin serweriya xwe, dixwazin vê yekê bikin. Armanca wan avakirina tifaqeke antî-Kurd e. Eger di vê siyasetê de israr bikin û Iraq jî pdk jî rast nenirxîne, ev rewş wê bibe bela serê wan, wê bibe serdema hilweşîn û windakirina wan. Fermandarê Yeca Starê diyar kir ku dagirkeriya Tirk ji bo vê jî dixwaze Iraqê bide aliyê xwe, Îranê bê bandor bike û Sûriyeyê jî tev li vê tifaqê bikin. Bi vî awayî jî dixwaze armancê xwe yên mêtingeriyê bi cih bîne. Êrîşên li ser çapemeniya azad wê li Brukselê bi girseyî bêne şermezarkirin. KCD û TJK'ê li dijî operasyona li ser Stêrk TV û Medya TV daxuyanî da. Ji bo çalakiyan banga tevlêbûnê kirin. Di daxuyaniyê de hat bibîrxistin ku şeva 23 Nîsanê operasyona li Belçîka ya li dijî çapemeniya Kurd Li Fransa jî serdagirtina li Navenda Civaka Kurd ya Demokratîk ya Drancy û malên endamên wê êrîşeke birêxistinkirî ya li dijî gelê Kurd e. Hat ragihandin di demekê de ku li coğrafya Kurdistanê êrîşên dagirkeriyê tên kirin, Fransa û Belçîka li ser berjewendiyên qirêj avêtin ser stûdyoyên Stêrk TV û Medya Haber TV. Bi rengekî eşkere bêhiqûqî kirin. Di daxuyaniyê de serdegirtina li televîzyonên Stêrk TV û Medya Haber TV hate şermezarkirin, bang li dewleta Belçîka hat kirin ku dest ji kiryara xwe ya çavtirsandinê berde. Bi navê KCDK-E û TJK-E bang li gelê Kurd hat kirin ku li Fransa û Belçîkayê beşdarî mîtîngên navendî bibin. Li gor daxuyaniyê wê çalakiya bi pêşengiya her du saziyan 27 Nîsanê saet li sêzdan li Palais de Justice ya li Brukselê pêk were. Li aliyê din heman rojê li Stenbol û Enqerê û Rihayê polîsên dewleta Tirk jî bi ser malên xebatkarên çapemeniya azad ên Ajansa Mezopotamya û rojnameya Yenî Yaşam de girtibûn. Esra Solîndal, Mehmet Aslan, Enes Sezgîn, Salîha Aras, Yeşîm Alıcı, Beste Argat, Balci, Şêrîn Ermîş û Erdogan Alyamut û Dogan Kaynak binçav kiribûn. Rojnamevan ev sê roj in di bin çavan de ne. Astengiya dîtina parêzeran ku danîbûn ser wan hate rakirin, tê payîn ku karûbarên îfadeya rojnamegeran îro li Midûriyeta Polîsan dest pê bike. Kedkarên çapemeniyê jî yên Kurdistanî ji bo çalakiya 27 Nîsanê bang kirin. Kedkarên çapemeniyên Kurdistanî ji bo protestokirina êrîşa polîsên Belçîka li dijî saziyên çapemeniya azad Stêrk TV û Medya Haber TV banga beşdariya Çalakiya li pêşiya Qesra Edaletê ya li Brukselê kirin. Di teksta bangawaziyê de hat destnîşankirin ku polîsan di kêliyên êrîşê de vandalîzm kirine û banga piştevaniya çapemeniya Kurdî hat kirin. Di tekstê de hate gotin, şeva 23 Nîsanê ji aliyê 200 polîsî ve li dijî stûdyoyên televîzyonên Kurdî Stêrk TV, Medya Haber TV êrîşa derqanûnî pêk hat. Polîsan destûr neda ku xwediyên şîrket û xebatkarên televîzyonê di kêliyên lêgerînê de bikevin Avahiyê. Polîsan di lêgerinê de bi vandalîzmeke mezin deriyên stûdyoyan şikandin, panelên ekranan ji cihê wan derxistin, kablo birîn, mase ji hev belav kirin û heya zirar dane guldankan jî. Hat ragihandin ku ev êrîşa sosret û derqanûnî li ser daxwaza welatekî din hat kirin. Mixabin ku rayedarên Belçîka jî tev li bazarên qirêj ên di navbera dewletan de yên ku gelê Kurd û çapemeniya wan krîmînalîze dikin bûye. Ev êrîş tevî ku li dijî mafê ragihandinê yê Kurdan e, di heman demê de li dijî azadiya çapemeniyê û nirxên demokratîk e jî. Em wek rojnamevan, rewşenbîr, nivîskar û kedkarên çapemeniyê yên Kurdistanî didin zanîn ku em tu carî vê yekê qebûl nakin û van kiryarên qirêj protesto dikin. Bi taybet saziyên çapemeniyê yên Belçîka em bang li hempîşeyên xwe û hemû raya giştî dikin ku Li dijî vê neheqiyê bêdeng nemînin û banga piştevaniya çapemeniya Kurdî bikin. Ji ber vê yekê em bang dikin ku her kes beşdarî mîtînga me ya bi navê Çapemeniya Azad nayê bêdengkirin ku mîtîng wê roja Şemiyê 27 Nîsanê 2024 saet li sêzdan li pêşiya Qesra Edaletê ya li Brukselê Place de Justice were lidarxistin. Beşdarbûn û piştevaniya we wê me bihêztir bike. Çavdêrên navnetewî dibêjin hilbijêrên veguhestî bandor li encamên hilbijartinê kirin. 125 çavdêrên serbixwe yên navnetewî ku li bajarên Bakurê Kurdistanê hilbijartinên xwecihî yên 31 Adarê şopandin, encamên serdana xwe eşkere kirin. Çavdêran li Îdir, Agirî, Mûş, Çewlik, Betlîs, Wan, Colemêrg, Sêrt, Şirnex, Êlih, Mêrdîn, Amed û Riha li nêzî 150 navendên dengdanê hilbijartin şopandin li hemû deveran şande ji aliyê rayedarên Tirk ve hatin astengkirin. Di rapora çavdêran de hat destnîşankirin ku hilbijartin di bin zexta giran a leşker û polîsan de hat kirin. 46,901 leşker û polîs weke hilbijêr hatin qeydkirin, deng dan û hat Hat gotin salên derbasbûyî jî li dijî îradeya hilbijêran zexta siyasî, girtina şaredaran û tayînkirina qeyûman hatin bikaranîn, lê vê carê xebatkarên dewletê yên mîna polîs û leşker ji bo deng bikar bînin ji herêmên Kurdan re hatin şandin. Ev kes li gorî hin rewşan ji bo şeş mehan li herêmê hatin qeydkirin. Di raporê de hat gotin ku veguhestina hilbijêran li deverên ku rêjeya dengên AKP'ê kêm bû ya dem Partî zêde bû hate kirin. Bandora veguhestina hilbijêran li gorî herêman cuda bû, li hin herêman gihîşte asta 50%. Ev jî weke darbeyeke siyasî hate nirxandin. Weke çavdêrên hilbijartinê yên navneteweyî jî gelek caran hewldana me ya ji bo peydakirina lîsteyên hilbijêran hate astengkirin. Lewma me nikarîbû vê darbeya siyasî bi temamî bi belgê bikin. Li Şirnex. Şirnex, Qers, Qileban, Çelê, Kercews, Egîl, Şemzînan, Hezro, Dihê û Stewrê bi giştî 46,901 hilbijêr hatin veguhestin. Li Pasûr, Îdir, Colemêrg û Mêrdînê gelek hilbijêrên veguhestî hatin tespîtkirin. Weke encam, hat tespîtkirin ku veguhestina hilbijêran berfireh û organîzeyî bû û divê hilbijartin bê nûkirin. Li Colemêrgê polîs tiryakê peyda dike. Îhada Colemêrgê rapora çavdêriya li ser tiryakê weşand. Bareya Colemêrgê, OHD, endam û rêveberên îhadê beşdarî bûn. Rapora ji 11 rûpelan ji aliyê endama îhadê Pinar Zengîn ve hat xwendin, hat gotin şêniyên taxê gotine, Piranî caran em bi çavên xwe dibînin ku kesên li midûriyeta polîsan tên, tiryakê didin mirovan, kesên ku çek li ber wan e û di destê wan de bêthêz jî heye, yan bi wesayîta sivîl yan jî wesayîta akrep tên û bi ciwanan re sohbetê dikin û piştre tiryakê didin wana. Û nûçeya dayî gudan hêja rojnameyên erebî gotin xeyalên Tirkiyê li Iraqê têk çûn. Agahiyên derbarê qelskirina hebûna leşkerî ya Îranê ya li Sûriyê û serdana Erdogan ya li Iraqê rojevên îro yên rojnameyên erebî bûn. Rojnameya Şerq El Ewsat bal kişand ser îdiayên têkildarî qelskirina hebûna leşkerî ya Îranê ya li Sûrê. Di nûçeya rojnameyê de hat destnîşankirin ku çavkaniyeke Iraqî îdiayên ku dibêjin wê hêzên ser bi Îranê ve ji Sûriyê vekişin Wekî hîleyekê ye ku Îran Sûriyeyê terk dikin nirxand. Siyasetmedarekî Şîe yê têkildarî dosyeya Sûriyê ji rojnameya Şerq El Ewset re got, Qelskirina hebûna leşkerî ya Îranê ya li Sûrî bi taybetî peyamek ji bo Serokê DYA'yê Joe Biden e ku serkeftineke şeklî li herêmê dide wî. Nemaze ku Îran naxwaze Serokê berê Donald Trump an jî Komarparêzekî tund di hilbijartinên serokatiya DYA'yê yên bê de bi ser bikeve. Rojnameya Ereb El London jî bal kişand ser serdana Serokomarê Tirk Recep Tayyip Erdogan ya Iraqê. Got, Hêviyên mezin ên Tirkiyeyê ku Iraq bi awayekî çalak beşdarî şerê wê yê li dijî PKK'ê bibe, rastî îtirazên tund ên hêzên siyasî û komên çekdar hat. Sedemên van îtirazan pirsgirêkên navxweyî yên girêdayî têkiliyên wan hêzan ên bi PKK'ê re ya din jî meseleyên herêmî yên girêdayî Îran û hevsengiyên hêzên li Iraqê ye ku Tehran naxwaze wan li ser hesabê aliyekî dijberî xwe bişibîne, bişikîne.